Prensîpê siyê pîverên serekî bo nîşankirina heza Xwedê, her wekû Giyanê Pîroz ragihandî li Pirtûka Pîroz da. Demê Petrus ev nama duwê bi dîmahîk nivêsî, wî dizanî dê berev welatê esmanî çîtin û digel Mesîhî bêt. Heza wî ew bû ku bizanin jêderên nivêsarên wî nexapînûk e yan dariştina mêşkê wî bû, lê jêderê wê ji Xwedê bû. Êkî ji teqîdkirinên wî ew ê diviya digel Îsayê Mesîh beşdarî digel biket. Destpêk ew bû li ser çiyayê Tecellî rî day, Petrus û Yaqûb û Yûhenna em dişên evê çendê bi navê bazinê navxweyî di plana Mesîhî gehîne cîhanê. Petrus û Nartî temam diket û dibêjît, Awa min bo hewe nivîsî guhdariyê biken. Min ji mêşkê û xewnekê nekiriye. Ez ne pêxengberekê direwîn im. Hewla didem tiştekê bi dest ve bînim. Lê derfetê bidene min ew digel min rî li çiyayê Tecellî berî demekê kêm ij xaçdana Îsayê Mesîh digel min rî dayî. Çimku demê me hatine bi hêza Xudanê me Îsayê Mesîh ew dayen zanîn. Em nekeftîne dîv efsaneyên jêr hatîne çêkirin, lê me çavên xwe mezinahiya wî dît, wî Petrusî û Yaqûb û Yuhennayî. Wî ji Xwedayê Bab rêz û mezinahî wergirt. Demê dengek ji mezinahiya sengên bo hatiye û gotiye, Eve ye kurê min ê xweştivî, ew ê dilê min pê xweş bûyî, Ez dibêjim Petrus li wî demê hizra wî diçû hinde tiştên neyên aqilmend sebaret wî rî dayîn. Çimku ewî got, Mamosta, baş bû em li vêrê, ev cada em sê kepiran çêkein, êk bo te, êk bo Mûsay û êk bo Îliyay. Lê dengê Xwedê wekî ewrekê sîbera xwe li wa kir, Petrus bêdeng bû û gotê, Wî guhdariya axiftinê kurê min ê xweştivî biken. Gotê, Neaxive, bes guhdar be. Û Petrusê hinartî ev taqîkirine ji bîr nekir, Eve kurê min ê xweştivî, ew ê dilê min pê xweş bûy. Wil Petrusê du beşê êk ayeta 18 dibêjî, Me bi xwe ev denge bihîst demê ji esmanî hatî, çimku em li gel wî bûyn li serê çiyayê pîroz, ez û Yaqûb û Yûhenne li wêrê bûyn. Demê min hizir û berevaniya evê ûtarê dikir, hizirek hate bîra min. Dubare wî tiştî ewê Petrusê hinartî amaje pê day li vêrê dibêjî, Em nekeftîne li dîv efsaneyên bi jêr hatîne çêkirin, lê me bi çavên xwe mezinahiya wî dît. Kengî bû cara êkê Petrus û Yûhenna hinartiyên dê niyasên û bi taybet Petrus di vê namê de anku bi hêza Xwedayê me Îsayê Mesîh xelkê ev name niyasîn demê li Orşelîmê bûn. Giyanê pîroz ser wa dabezî her wekû baw barovekê û demê bi zimanê coracor axiftîn ji wan ew zimanê wê xelkî ew ê li Orşelîmê hatîn. Ew zimanê pê axiftin Pontus û Kebedokya û Asya û dibît hindekê ji van mirovan li roja pênciyê ezmanên ji agirê dîtin û guh lê bûn ku Petrusê çawa witara xwe şilove kir wan rîdana dikir, çinku ya mehal e xelk ewa rîdayê li wê rojê ji bîr bikin her çende piştî borîna sîh salan jî. Û hosa ew xelkê bawerî bi Mesîhî înayn û zivirîna wan devera dest bi damezrandina kenîsa kir û dibêt Petrusê hinartî piştî demekê seredana wan kir net êkemîn taqîkirin bû bo wan hatiye kirin ji layê peyva Xwedê ve. Kurtiya babetê ew e ku Petrus li viya bizanit ew rîdayê taqîkirineka peyvê bû an ku Îsayê Mesîh û ev taqîkirine li ser çiyayê. Gorankarî lê hate kirin û dibêjî çiyayê Gorankarî, Et-Tecellî, karekê hinêr bû ewa Yuhennay nivêsî. Petrus û Yuhenna li wan roja gelek girîng bûn. Her wekû em li karên hinartiyan dixwînîn navê wan zor caran hatiye dubarekirin çimku wan mizgîniya Încîlê ragihand. Yuhennay nivêsî. Peyv jî bû leş û di nav me de akincî bû. Ew yê pirî kerem û rastî bû. Me bi mezinahiya wî dît, mezinahiya kurê êkaneyê Babî. Li kêrî ev pîroziye dîtin, li ser çiyayê gorankariyê û heta ku berê vê rîdanê Yuhennayê deybarayî wan hinêrên Îsayê Mesîh kirîn nivêsî. Da ku biselmînît ew şnik Xwedê yê hatî. Û heta piştî hinêra êkî ewa av guhartî bû mey, bila em li ser Încîla Yuhennayê beşê du ayeta 15 bixwînîn. Îsay ev tişta li Qana Celîl kir. Eve nîşana wê ya destpêkî bû, ewê hosa mezinahiya xwe diyar kir û şagirdên wî bawerî pê îna. Ji ber vê çendê Petrusê hinartî got, Eva li ser çiyayê rî day me taqî nekiribû. Lê Îsayê Mesîh berê şengisteyî dana demê ev karê hinêre encam day û eve nexapînok in. Mesîh bi rastî Kurê Xudanî ye. Em vê rastiyê dibêjîn. Me pîroziya wî ya eşkerayî dît. Lê Petrusê dibêjît, Her wisa wan pêxemberan bîne bîra xwe pêk ve. Girêdayî ya giring roja pênciyê çêbû. Demê Petrusê hinartî şilovekirina eva rî day ew çi kar bû? Ewî ji axiftina Yoêl pêxemberî wergirt derbarey wan rastiyên mezin li ser hatina Mesîhî û di çê rî de. Dibît amaje bidite wê teqîkirinê demê gotî, Peyama pêxemberan jî li nik me pitir hatiye selmandin. Ewa pêşbîniyê Yoêl pêxemberî bi cih hatin û hate rîdan. Hîn baş dikin eger berê xwe bidenê weko hîn berê xwe didene çirayekî cihekê tariyê de ronahiyê didin. Ta ku elin dîdiyar dibît û stêra spêdê dilê hewe de ithelît. Berî her tiştekî bizanin ku çû peyamên nivîsarên pîroz li verêja şirovekirina pêxemberan nebû, çunku peyam çi caran bi heza mirovî nehatîne. Lê hindek mirov bi rêveberiya giyanê pîroz ji layê Xwedê ve axiftîne. Amaje dide te pêşbîniya Yoêl pêxember. Ji roja pênciyê hatiye wergirtin. Bawerdar berdewam bûn li ser fêrkirina hinartiyan ku rastiya Xwedê bo hatiye ronkirin. Petrus teqîkirina jûra silal ji bîr nekir berî xaçdanê demê dudiliyê bi çûna Mesîhî bo babî. Hêşta ez li nik hewe. Min ev tişte gotine lê harîkar. Giyanê pîroz ew ê ku bab dê bo hewe bi navê min hinêrît, ew dê hewe fêrî hemî tiştan ket û hemî tiştên min gotîne hewe ew dê înte bîra hewe. Petrus basî ewê diket ewa rî de di jiyana min û Yuhennay, Petrus her çende Petrusî nedizanî ku Mesîh eve firê kiriye. Lê ji hinartiyên dî guh lê bû şagirdan ewa guh lê bûy tomar kirin. Ji ber vê egerê nama êkê û di wê nivêsî Giyanê Pîroz harîkariya min kir ku bi şikdariyê van rastiyê mezin bibem. Ew taqîkirinê demê min bo geliyê Qedrûn diçûn ji bîr nekirin. Û Mesîh li wêrê bû, Petrûs digel şagirdan bû, ev gote şagirdan. Min gelek tiştên dî jî yên heyn ku bo hewe bêjim, lê nûkehî neşên xwe li ber encama. Min gelek tiştên dî jî yên heyn ku bo hewe bêjim, lê nûke hîn neşên xwe li ber bigirin. Ev ca demê ew giyanê rastiyê hat, dê bigirin û hewe. gehîn te hemî rastiyê. Çimku ewiş nik xwe naaxivît. Lê ya ew dibihîsît dê wê bêjît û tiştêt hêşta rûy nedayn bo hewe ragehînît. Navaroka gotina Petrusî rast e û ne xapînok in. Ewel çiyayê gorankariyê rûy day meşiya binvêsîn. Li dirêjiyayê temenê xwe Petrusî ew ji bîr nekiriye ya li roja pênciyê rûy day hindek ji wan demê zivirîna welatê xwe kenîse damezrandin û xelkekî dî bawerî bi Mesîhî înan. Min gelek tiştên dî jî yêd heyn ku bo hewe ev ca bêjim, lê nûke hîn neçên xwe li ber bigirin. Demê ew giyanê rastiyê hat, dê hewe gehîn te hemî rastiyê, çimku ew şinik xwe naaxivît, lê ya ew bihîsît, dê wê bêjît û dê tiştêd hêşta rûy nedayn bo hewe ragehînît. Min divêt rûn bikem. Ez giringiya pertûkan kêm nakem. Ew harîkariyan li demê em hindek pertûkê dî bixwînîn ji bilî pertûka pîroz pêtivî ye bizanîn û em bizanîn ku ev fêrbûne diguncin digel rastiya nivêsara. Cihê daxê ye zor pertûk hene dibêjin ew pertûkên mesîhî ne û demê bixwînîn fêrbûna wê digel rastiya pertûka pîroz naguncî. Bo nimûne em baweriyê diînîn bi hêza hizirkirina îcabî. Li demê eve bi hizreka mirovekî hat bite şêlan, dîre ji hêza Xwedê û desthelata wî. Dibît ev çinde me bixapînît. Em jêderên evê hêzê ji bîr bikeyn ku bo Mesîhî bijîn. Bila guhdariya prensîpê bikeyn. Ew ê pêtivî pê bijîn. Pîverên bi neret û destpêşkirina heza Xwedê divêt piştbestin bi awan bît ya giyanê pîroz di pertûka pîroz de ragihandî.